Belê guhdarên hêja careke din ji bernameyê Hunera Êzidxanê bi xelekeke nû mêvanekî nû em bi we re ne. Guhdarên hêja ev dema ku em ji bo dûr ketibûn me jî pir bêriya kiribû me dixwest lê em dawa lêborînê ji we dikin heke derfetê me nebû. Guhdarên hêja vê carê jî di mêvanên me heyîne. Mêvanê me keçek û xortek in îro li radwa dengê Çira Şingal hazir bûyîne em ê bi we re bin. Belê serî dem xêrhatina we dikin. Ser çavan em jî xêrhatina we dikin û spasiya we dikin û sala nû li qinalê we û li hemî Êzîdxanê em pîroz dikin. Gelek spas li we jî pîroz bê. Hûn karibin xwe bi ma û guhdarên me bidine naskirin? Ya me bi Keleş Xelef El Xalidî ez tême nas kirin. Bo xizmetkarîka miletê xwe bikin. Bo ap serê me hatî em ji bîr nekin ji destê wan hovanê DAIŞ. Belê tu jî karibî xwe me bidiye naskirin? Belê ez jî Nahîde Bercis El Xalidî. Serçava ên jî em dawa stranekê li we dikin. Saet xweş her dengil dinê. Xweştir gelek memnûn. Mamosta bi dîtina te her kes karê bibiye hunermend? Na. Belkî tu kar bîne ji me re şîrove bikî çima her kes nikarê biye hunermend? Kesê ku tişt nehat bê bi serî li vê jiyanê bi zehmet bibe hunermend. Hunermendî em weka bêjin dibêje serhatî û pêhatî. Ji pêhatiye gelek cara hunermend karê bibe hunermend. Ê bi serî nehatî heta dinê ez ê xelkê bêjim weka bêjim her ji me re bê fêde ye. Bes êka bi serî hatî êka karibê ji ba xwe çêka û dengekî xwe bigihînê xelkekî zehmet e. Hunermendî jî em weka bêjin xelatekî pîroz e ji ba Xwedê ne de hemû kesanî. Belê. Ji hemû kesanî nayê hunermendiyê bike. Ê ku ga fikrê wî negihê tê peyva pêkra pêkva birêsê û bihûnê ê ka dengê wî misaedê nake. Hunermendî jî xelatekî zêdeyî xelata ye. Xweska min wî bê ê karibê karê hunermendiyê bi rê ve bibe. Saet xweş. Mamosta te got lazim e bi serê însan bên û însan karê bibiye hunermend û hunermendekî başî derkeve. Belkî mamosta ez karim ji te pirs bikim. Çi bû eger heke tu karibî bibiye hunermend? Ê Xwedê pirsyara te ez niza çi bêjim. Wala wekî gotî sala 94ê me evînî kir. Belê. Me evînî kir wekî gotî evîniya me bi rê ve neçû. Ew bû meremek mezin bi min re dilê min de ma. Ya min dîtî û ya min ji wê evîniyê çi xweşî û nexweşî min dîtî yanî min his kir ez wê xweşiyê û nexweşiyê ez bikeme diyarî ji xelkekî re. Da ku zanibin qedrê evîniyê çend e. Evînî jî ne hemû xweşî jê tê. Nexweşiya wê ji xweşiya wê bêtir e. Belê. Saet xweş. Birêz Nahîda em vê neva te careke din. Cara destpêkê ya ke te dest bi karê hunerî kirî, li çi wextî de bû, kê raya xwe li ser dengê te da, heke tu karibî karibî karê hunerî nêv civaka me Êzidî de bikî? Belê. 2020 bû min dest pê kir. 38 bû bidayeka me dest pê kiriye û xwe ser fermanê yanî me gotin stran û me çêkirin. Taban ew jî kele ji bo mamê min e bi rastî gelek yanî ez şeceandim û wekû du yanî malê jî dak û babê min û gelek hevala û heciyeke sewda min kirî bi rastî ez şeceandim û gotinim yanî me navê te bitirikînî û yanî mesela şixulekî xweş e wî qenc e û li sewda te tê. Saet xweş. Belê em straneke dî ji we guhdar bikin. Kerem ke. Min perçemewalik heye ez ser pêhatina bi çayê Şingalê hatî. Min dixwazin em bikene diyarî ji bona ku em ji bîr nekin wan rojê direş. A bi serê me hatî. Saet xweş kerem kir. Lê dayê rebenê min got ez ê ser serê çayê Şingala şewitî ketim. Dem dên û bala xwe da beriya qiblî ya şemalî. Û lê lê dayê rebenê kes tê da nîna kes xwe ya nake hawara wa maye xer û xalî. Ez ê nakevime ber malê dinyayê ewan mal û mezelê bi sedê sala. Hêla mil û baskê xwe ava kirîn û dayê rebinê bi xwe danan ya xwe neqişandîn. Hudayê rebenê îro kes tê de nîne hawara û jî mana bê xweyan û xwedî. Wezê dikevime ber buhara çayê şingala min a delala rengîn heva serê 3-4 salê temamê deşînayê gul û çîçekê wê çernisîn. Deşa lûl û bilbilê wê jî naxwînin lahê rebinê hawara û jî mana kir lalî. Wezê nakevime ber kuştina xortê wê zîdxana min a delal heva serê 3-4 salê temamê. Li beriya qiblî li beriya şemalî li ber tava ba û baranê li ber tava rojê delêlê dahê rebinê laşê wan jî bê gor û kifin mayê. Wezê dikevime xema wê xema giran. Ew çawa bi hezare keç û bûkê wê zîdxana min a delalê dest bi hina eva serê çend salê temamê dayê rebenê nava destê wan kafira wan bê dîna de bê çar û mefermayê. Dekulawana girana lêlê dayika min ê wezê nakema tevayî tu kulana Dego kulawan ser dilê dayika wê zîdxana min ê şax û berê xwe vedane Dayê Hêv Xwedê wezê nizanim ji halê me wê çawa wê. Rasta beriyê me digotin bi ser serê me de hatin gelek ferman dê Xwedê me nedî bû me nedî bû naveka vê carê. Wey dê ticar û ticara ew zarokê nebalix ji ber berê dayikê nagirtin û nakuştin û nakilandin wekî goştê berxike nakirin xwarin bo dayik û bavê. Delîlê dayika min ê dayê ew gelek hene şûd û nişûdê welatê Xaltaniyê li Tirkiyeyê di wextê şûrî ji me ba pişta ji wan ba dehil hilandin û bûkê Xaltaniyê lê lê dayika min ê tijît kir nava erd û esmanê. Û lê lê dayika min ê dayê ew wextê şûrî ji wan ba pişta ji me ba bi hezara keç û bûkê Xaltaniya min a dilal bi destê hevû di digirtin dixwita vî di nava behran û çema ji bo nadîn û îmanê. Lê lê dayika min ê dayê ew ticar û ticara weka vê carê keç û bûkê wê zîdxana min a delal naketine ber bî û ber mazatê. Wezê heyf û muqabila bixwazim. Ew çawa pêşiya keçê bûka Êzîdxana min a delal wa gihaya hindê lê lê dayika min ê Xwedê xira bike û Efxanistanê dayê. Xwedêya me nizane ji halê me wê çawa be. Saet xweş mamosta her deng li dinê bî. Mamosta te stran kengê çêkir? Ê Xwedêya stran li 2021 me kire diyarî. Belê saet xweş. Mamosta hestekî çilo bi te re çêbû heke tu karibî straneke wisa li ser fermaneke bi ser civaka ma êzidî de hatî dilê. Bi rastî heger hegera giran zanê. Hegera giran û însanê gihal hunermendiyê û lê bigerê divê pirs û pirsiyara bike. Yanî ez karim bijima te ev stran te ji hestê xwe diran yanî bi rastî jî wextê însan berê xwe bide te û li te binêre wextê ke dibê stranê dibijî dilê însan jî yanî hêrsek bi însan re çê dibê heka ew roj ew wext ê fermanê careke dî vedigeriye ber çavê te ê mirov wextê ke wisanekê de li te meyze bike mamosta ez karim bîjim te tiştekî wisanekê de hewqasê li fermanê Li ber çavê te çêbû yan tiştekî wisa bi zehmet heta ke dikaribî ji ber çavê te neçû tewqa spî fikirî te di vê stranê de bikî? Bi rastî dema fermanê em ne li vê derê bûn, ez bi xwe Stenbolê bûm, Tirkiyeyê. Bes got a hatî serê Êzîdxan û vî miletê delal ê kevnar, ê xwedêperest û îhtiramê ji hemû diyanet û hemû mezheba re wekî gotî ji hemû diyane û mezheba jî bêtir xwedêperest. Êka got dîtî ez ketime pirs û pirsiyara. Yanî hin ji ba te û hin ji ba vî û hin ji ba vî. Ez ketime pê pirsiyara, pirsiyarek ji ba te û yek ji ba vî hetanekî me karibê em vî karî derbas bikin. Saeta te xweş, dengê te dinê bê. Em derbasî ba hevala xwe Nahîda bibin. Nahîda çima li nêv mujtem'ê me Êzdî de rê li keça tê te girtin heke bibiye hunermend. Tê weke keçeke Êzdî weke bêjin hunermendeke Êzdî tu vî tiştî çilo dibînî meselen? Bi rastî ez dibînim yanî Tiştekî ne gerekê baş e, mesela rê li wan bêye girtin. Me diviya heçê heka kêfa wî bê tê bêjî strana û dengê wî baş bê mal yanî mecal bidinê tê eno bêjin. Len mesela stran gotin ne tiştekî ez bîjime te ney baş e. Bilakis yanî tiştekê gelekê xweş e. Bi rastî me divê yanî Mecal bidine wan yanî bêjin hecî heke kêfa wî bê tê teban. Saeta te xweş. Em straneke dî guhdar bikin. Tamam ser çav. Saet xweş dengê dinê bî. Nahîda tê banga te çi ye civaka me êzdî re heke rê îlkecê xwe vekin. Heçî keça wan a heke hestê hunermendiyê pê re çêbû karibê bibiye hunermend banga te ji wan re çi ye? Peyva me ji hemû miletê êzdî re yanî rê îlkecê xwe negirin. Kan ho mesela çend keçik hebin nêv me de strana dibêjin me vê hî bitir hebin û Me divê yanî yekê heke mesela karibê û sewta wî ya qenc bê û kêfa wî bê tê ew teşcî'ê jê re çê bikin, xwe xweya bikin. Peyva min ji wan re ev e bi rastî me divê li nêv me de zehf bin. Saet xweş em jî bang li hemû civaka xwe êzdî dikin bi taybetî bavên me reşkecên xwe re vekin bilanekê de karibin hestê xwe ji civaka xwe re bînine ziman. Em derbasî ba mamosta bin. Mamosta biraya te huner tê de kirîn û firotin yan na? Na. Belkî mamosta niha li nêv mujtemeyê me yê êzdî, li nêv civaka êzdî de gelek huner dikirin û difiroşin. Ez dibêjim ew naşaşî ye jî ku êd firoşê jî û ka êd kirê jî. Neşaşiyeke êd firoşê wekî wê te'b û zehmetê bibêne. Weke em bêjin heke hima dengê wî bi kêr bê û karibê bêje ew bêje. Ew ji wî re dibê gavik li ser vê axê dimîne. Siba Xwedê Emrekî dirêj bide heme hunermenda bes wekî ku her em hemî sax namînin. Ew ji wî re dimîne wek dîroka Êzîdxanê de û li dîroka hunermendiyê de. Ê bikirê jî çend bêjê her sibe diyar e îkûn mid firotê. Her ji wî jî re bê fêde ye. Wek em çawan bêjin, em ê bêjin şair û dengbêj. Dengbêj jî êka ê xelkekî bêjê. Dema hunermend ê xelkekî jî bêjê divê ek nikaribê jî weka wî bêjê weka xwe bêjê. Vêca gelek hene ne wek wî dibêjê û ne wek xwe dibêjê. Yanî rê winda dike. Yanî bi reheta însanê heka Em bêjin hilbestek an jî stranek ji peyv û awazên xweş hestê xwe diranî. Heka ew bîjê ji kî hunermendê herî xurttir jî bîjê ji dîla wê nikaribê bi hestê wî bîjê. Ev zehmet. Belê saet xweş. Mamosta em straneke dî ji te guhdar bikin. Kerem ke. Em ê çin du perçê Edûlê wekî gotî folklorê me yê qedîm. Kerem ke mamosta. Folklorê Şingal. Ay dilo were Ay dilo were Ay dilo re dilo bikulo dilo xeribo dilo xudê ji kul û xemar dayî Hey medet hey medet û sed medet hey medet axayê min. Hay dilo re Hay dilo re Adulat bêje beşna dilek cemala bavê min ez rewa Hune budarekî ji darî sewlêya Ew beşna şêniyê mala bavê min ez rewa ne budarekî ji darî sewlêya Şîn dike ji xanekî xanî misafira ji xanekî xanî sol benda li kol meydanî bajarê Şamê wîla min dil bikulê Hey ho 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 Wey şîn dike li wê wan hewrayê Edûlê dibêje piştî delo gencê mala bavê xwe te bila ez dimînim darê vê dinyayê. Hay dilo re Hay dilo re Adule dibêje ya Rebî Xwedya bejna delo gecê mala bavê min ez raba Hekes kemîna rîhana dereyam. Ew bejna ereb gete mala bavê min a Keske mîna rîhana te ra Şîn dike li xanekî xanî misafira Xanekî xanî zormenda kol bajarî Şamê Ey law me dil bi kulê siban û êvara Şîn dike ji dewrê hewdan û serre Edûlê dibêje wextê berê delo gêncê mala bavê min kete dîn û welatê xirbetê nav dike nav romê. Ez ê rabim ji kêfa dilê xwe re tam û bejna delo gêncê xwe bixemlînim ji gula ji gulî şiyana nawe lewazê nêvrim bikim kite kite şiyar pereyê Hay ha Piştî delo gêncê mala bavê min bila wez nemîne darê vê dinyayê. Deng li dinê bî her sax bî. Spas. Em derbasî ba hevala xwe Nahîda bin. Birêz Nahîda çima tê stranê fleklor nabêjî? Ji ber heka weka me em zanin êka piştgirtiya te kirî hetanekî de tê derbasî karê hunerî bibî. Mamê te û mamê te jî stranê dî hemû jî yê dikeva guhdar kirîn fleklor bû. Belê bi rastî mamê min jî dibêje û bavê min xwe ew jî dibêje stranê fleklor û gelek mesela ji eşîra me ez dibêjim dibêjin ew xwe Ez ne ji mêj ve min dest bi gotina strana kiriya. Li fikrê min de heye ez bêjim kêfa min tê tê bes çiqas bêjim heta hîn mê ne nivîsîne stranê di filiklor. Heta niha ez vane dibêjim. Yanî bêhna fire îşela ez ê wan jî bêjim heke min dît ez karim. Saet xweş îşela tê karibî. Berêz Nahîda em ê ji te pirs bikin li çend berhema de te cihê xwe girtiye? Li çenda de? 4-5 stranvana re bi rastî min stran gotîne mesela klêb me çêkirîna û çi sewt yanî û bi xwe mesela min û mamê xwe ji me sê çarek çêkirîna me heyne yanî klêb jî û stran wisa sewt jî. Saet xweş. Berêz Nahîda em ji te pirs bikin tu bi çi şêwazî tu çî bi hunermendekî dî Dî re dengê xwe stodyo de qeyd yan jî pê re dikeviye klîp de. Te bi xwe ji peyv û awazên xwe ji hestê xwe te stran dernexistîne? Ne, yanî ji peyvê me stran nînin. Bes wextê mesela stranvanek bêje min stranek heye min divê tu bêyî bi min re ez û tu bêjin ez karim vê re bêjim bes eno yanî ji peyvê me bin nînin. Saet xweş. Em straneke dî ji te guhdar bikin. Tamam, ser saet. Saeta te xweş, dengê te li dinê bê. Guhdarên hêja em jî hêdî hêdî digihine dawiya bernameyê xwe. Em gotinê mîhvanên xwe yên dawî ji civaka me Êzidî re bigirin û wê bernameyê xwe bi dawî bînin. Mamosta gotina te dawî civaka me Êzidî re çi ye? Xwedê serê hemû tifaqa serê hemû tifaqa û em dixwazin milet bibe yek dest û destê hofovana nekeve nêv me de bêtir. Baseka însan carekê ji mar gest lazim hedera xwe ji mar bike. Vêca mixabin em hîn negihane wê dawiyê em hedera xwe jê bikin û em xwe jê biparêzin. Wala gotina me ji miletê me re serketin. Em dixwazin milet ji nihanekê bêtir bibe yek dest û bibe yek tifaq. Însanê ku li sala 2014 bi me ve rabûyî û harîkarî kirî neyê teşbîrkirin keşkî milî be. Em nebêjin bes ji milê hevala û êdî wêdî. Her kesê bi me ve rabûyî divî li bîra me de be. Her însanekî bi me ve rabûyî li wê mewcibê, hek rojekê bi destê me ve hat li wê mewcibê em jî harîkariyê jê re bikin. Însanê em firotîn ku em ji bîr nekin. Însanê em hêlayîn ku em ji bîr nekin. Însanê bi me ve rabûyî li wan rojê direş gehatin û xwîna xwe riştin ji bona vî çayê pîroz û ji bona vî navê pîroz Êzîdxan divê neyê teşbîrkirin. Dawî jî em sipasiya we dikin û hemî kerwenda em ê straneka bikene diyarî strana Xerîbo jî ji bona hemî xelkê me yê xerîbiya û ser sera û ser çavan. Kerem ke mamosta. Felekê Em hêvîdarên her însanek Êzidî û her însanek ê ku mehebdarê Êzidxanê jî bê, ji xêr diyanet jî destê harîkariyê û destê biratiyê û rêz û silavê me ji hemî guhdara re û hecê dengê we jî kir rêz û silavê me ji wan jî re. Saeta te xweş tevî dengînê bê mamosta. Em vekirin ba mamosta Nahîda. Tu jî karibî gotina xwe talî civaka ma Êzdî re ji miletê me yê Êzdî re bîjî? Gotina me ji miletê me Êzdî re bi rastî me dê yanî destek bin û tifaqek bin hevberî hemû tiştê. Ya dî em bên mecalê fen û yanî stranê gotinê weke heke min dîsa gotî bi rastî min divê mecal bidine keçê dixwe Yanî bêjin heçê kêfa wî bê tê, heçê sewteka xweş hebê, ekîde ez bexwerê dikim lê bi me de jî gelekê hey ne zehf in jî kêfa wan tê bêjin. Me vê yanî mala wan mecal bidê tê û teşcî'ê jê re çê bikin, xwe xuya bikin. Peyva me ji milet re ev e bi rastî. Û îro jî em gelekê kêfxweş bûn û bi rastî em bûne mêhvan li ba we. Gelek memnûn ji ber vî wextê heke we daye me jî û rêz û silavê me jî ji her guhdarekî re û gelek memnûn. Saeta te xweş, em jî gelek gelek jî kêfxweş bûn ê bi hatina her du mîhvanê dima. Em ê xatirê xwe ji hemû guhdarên xwe dixwazin, em û hûn û stranek û dawiya bernameyê xwe. Em straneke dî ji we guhdar bikin.